Dukanên xwe girtin û nerazîbûna xwe li hember girtina hindek ji dukanan vêre derbirîn. Hindî hey û nehya xwe verê çikandî ev dikanê te vekî gotî were sînaê xwe hindî eniya me erd nedoyê. Me çi ji wan navê. Baş ji me vebin bila mişûl bikin xwe. Serpêçiyê li ser hatine kirin, navbirê dayînê. Ev rûke hejmareka zor ya xwedankarên pîşesaziya pişta pêşangehên trombêlan dukanên xwe girtin û nerazîbûna xwe li hember girtina hindek ji dukanan vêre derbirî. Em bizanîn piştî ku ew çûne berdem nivîsîngeha mekteba rêxistina partî çi bi wan hate kirin, çi gel wan hate gotin, bila zêdetir ew bi me behs bikin ka daxwazên wan jî çi ne. Kak Necîb gel min de ku dikana wî hatiye girtin. Şivêdî yê telim tîn her heyam heyam çend dikaneka ezil dikin. Şivêdî yanî cihê dilgiraniyê bû bo me. Yanî vê govê ew wesot me digihin yanî me em mittehemîn. Me riyê tê spî kirîn me hiş me hindî hey û nehya xwe verê çikandî ev dikanê te vekî mefrûza hikmet vî tiştî bike ne ez û tu. Ê em vê spêdê hatîn dikan tu ezlit. Me jî bangewaziyek gêra em dî vê ketîne em çûne rêkxistina hizbê. Em çûne wêrê pênc şeşek me çûne jûr. Gozindê di me ka me çi heye êş û janên me hemî gihanê. We'd da me gote me yekşembê dê bi we vê şûlê hel kin. Û eve jî hêşto berê xwe dê ez benî zincîro pê ve. Eve vê govê wel me kir ez êk şonim ez şûlê dixestê, şûlê dayra, şûlê sihê xirtê nedef min. Hemî min niyasir, leqeba min xem revîne. Navê min bi xwe necîbe. Çi şûlekê li çi erda çênebît, lepêt alemê de rohim bît, neşên çêken, çareseriya wê nebît, Xwedê ez ê hatîm saetekî şevê bû wextê hînge ku cebhe û mesela DAIŞ. Ez û ev kurê min Hacî Mehmûd. Ew sediyê ton me yê bû teslîh kirîn. Xwe neb anekî jî ha. Heta vê gavê jî xwe silav nekiriye me. Vê ca vê gavê nûke co bo midet xwe. Ewan çi gote heval wêrê? Çi gote me? Gote nînerêd me hema herin dikanê xwe vekin herne ser şûlê xwe. Êkşembe em dê biryarekê ser vê şûlê deyn. Boçî dikanê te ve girtî? Ez ê behsê xwe kem. Ez novê xira mane ew jî her mişkila me êke em wekî ailekê ne. Mesela vê gavê were mîsa. Tu ji kî hatiye berxê mamê? Ev e warê Şingor e. Ne qit'a doyê, ne ketiye cerda 2015 de. Çi îtîraf pê nekiriye. Yê hatiye ser bextê min, min xebengekê davê. Yê dî pêşmergehe teqaûde 220 zara denê. Hat çîroka xwe bû min got, min gotê tu jî were pirex min ve. Yê dî ji biçîkatî were sînaê xwe hindî eniya min erd nedoyê. Min gotê tu jî were pirex min ve. Ev e 2016 were ev sohbetê wisa. Şinî dihî pêr yê dibêne me ev e çi nav birin te daynê. Baş e min timam kerê şûlê xwe yê gel xwe. Heke ez torna çî me. Ev e wekîl e. Ev e taxma sîngî vediket. Ev e wayîrmen e. Vê gavê em ê pêş hikûmetê ve em ê destê xwe bi serê ku doza tînîn. Bi cavayekî mesela xelû celûlê kir heku bergîzê xwe do nefê ku du divêre ro were ne çevêre û xilas çû. Were çiya tu jî were tu jî pêşmergeyî were. Daxwaza me çiye bes bi me vebin bile em şûl bikin ne me ne me gote îcarê bide me ne gote pare bide me me çi ji wan navê baş ji me vebin bila em şûl bikin xwe haka me got dînarekî bila nedene me haka me got îcarê bidene me bila nedene me. Bes bila bila mişûl bikin û xelas û çû. Ne her roj qerebaliqê vane dikanê bi ezil ke û ezil nekin. Ev dikan 200 wekî 200 meter e. Kire navber ev xwe xirê de tapanê tê de ke ya. Çê nabê tapanê tê de bike. Bojilvanî dibêjin ku serpêçiya tê kirin navbir dayînê yan jî gelek dikan dikanekê de kom kirîne gelek bo nimûne torne çi ye pencer çi ye kar çi ye îna ne nav da kom kirîne ev e serpêçiye li ser rênmayên bajêrvanî ev çend dawa tê kirin verê. Belê belê ya me me xwe nav birê dayne bes me heko fîter bi rexm venebit û her me bi rexm venebit yanî edir vêrê çikem. Me vê eçku me vê silkê sînaê da bit çi fîter bi çi torneçî bi çi wahirmen bi çi hedad bit ev hemî silkê sînaê wê dibêj ne. Gava got tiştekî dî jî gotî her dikanekê şetê ve sinfê wê nebe bi tu 4 milyona bidî navî bedil key. Ev arîşe çend dikana ev arîşe heye? Ev arîşe teyben nizgî 100 dikan kutin. Haliyen vê gava 100 dikan hayt bes hemî muşkile bû hemî yani hekava çareser nebîn dê dî jî welek. Bîneran piştî ku ewan seredana mekteba rêxistina partî kirî gotiye wan ku roja yekşembî hem digel parêzgariya Duhokê ewan û bajêrvaniyan dê dîvçûna arîşa wan kin. Em jî diçîn seredana bajêrvaniyê kin ev rike bizanîn ka gotina wan ser vê çendê çi ye ku ev rike ewan ev narazîbûna xwe diyar kirî li hember evan lafîteyên ku dikanên wan girtîne û nahêlin kar bikin. Arîşê di wa jî girêdayîne bi serpêçiya ve. Meselen piştî sînaa kevin hatiye veguhastin, zorbeya hera zor ji sînaa kevin çûne ya nizarkî. Yanî çi îstîfade hikûmetê nekiriye û bi wa jî bûye arîşe, bûye bertengî be pê ti wa teng bîne. Ev dikanê li sînaa nizarkê di wextî de hatine dan, serpêçî li ser hatine kirin, navbirê dayînê. Her êk êk cih yê kiriye nêzîkî deh ciha hinde erda, hinde erda kiriye du cih, yê kiriye sê cih. Bi kar înana wê te dayê meselen bû fîterî ya kiriye fîterî ya kiriye çendîn şûlê dî. Ev dibîte fewda. Ev muxalifî rênma ye. Belediyê û layenê peywendîdar ev biryareyê dayîn da ku va serpêçiya nehêlîtin.